Temaşevan îca helbeta ewa ku li Siweyda rûdayî. Li gor çavdêran bêguman nexşeya çawatiya îdarekirina Sûriyê, Sûriya nû helbeta ya şeş hefteyî vî ya piştî Esed guhartiye. Ji ber ku ew teserruf û serederiya digel pêkhata Durziyan hatiye kirin, ew şêwazê hêrişkirin bû ser wê, ew vîdyoyên derçûyî, teamulkirin digel xelkê wê, hetîkkirina xelkê wê, sifkatîkirin bi remûzên wê yên olî, tiraşîna simêlên dan emrê wê ku simêl êkê ji fexr û şanaziyên Durziyan e helbeta êdî temaşevan îca. Henî pirseke din li pey xwe aniye. Piştî hingî ya herî dawiyê du, bêguman rêkeftina Îsraîl Sûriyê bi çavdêriya Fransa sebaretî çaga birêvebirina Siweyda ye li piştî vê rewşê êdî Siweyda bêguman wê xalî be ji hemû hêzên girêdayî hikûmeta Sûriyê a bi xwe wê xwe birêve bibe kewata li gor çavdêran eve beşeke hindê ye ku êdî Sûriye berev sîstemekê la merkezî diçe ji ber ku li sîstemekê santralîzmê merkeziyê tund êdî Sûriya bi dehan sala ye Dest ku nekbetiya ve dinale serkeftî nabe. Birêz Cibir El Şofî, siyasetmedar û nivîskarê Sûriyê Durziye bi eslê xwe li Strasbourg li Fransa digel me. Birêz El Şofî, dema te baş be. Niha sebaretî Suweyda biryarek hatiye standin, rêkeftinek hatiye kirin. Ew rêkeftin gelo tu dibînî li ser erdê weke Xwedê bête cîbecîkirin? Wê çarenivîsê wê deverê çawa be? Silav ji bo we temaşevanên Kurdistan 24. Niha ev niha niha rêkeftin hêdî hêdî tê cîbicîkirin ku desthilata Şamê destêwerdanê di nava Karûbarên Swêdanê neke her wiha her wiha xelkê Swêda bi xwe jî rêveberiya xwe bibe, ewlekarî ji xelkê Swêda be heta ku parastina deverê xwe bike hemû rêkaran werbigire ji bo ku Swêda parastina Swêda bikin. Nabe hikûmeta Şamê destêwerdanê bike ji wek hûn dizanin ku binpêkirinên gelekî mezin ji aliyê hikûmeta Şamê ve hatine kirin, gelek komîte hatine avakirin ku gelek belgeh kom kirine ji bo ku radestî wan dam û dezgehên navdewletî bibin ji ber ku binpêkirinên gelekî mezin ew komîte jî komîte bêhtir ew komîteya ku radest kar û bar were pê radestkirin Emerîkî ye. Niha heta ku ev komîte yan jî ev rêkeftin cîbicî bibe çi pêwist e? Pêwist e gelo wê çawa ev ev rêkeftin bi awayekî rasteqîne li ser erdê were were cîbicîkirin û hemû alî jî pê pabend bibe, taybet ew aliyên ku li derdora Swêda ne, ew eşîrên eşîrên bedewî ji ware tê girin, her wiha ew grûpên çekdar yên li ser bi desthilata Şamê ve ne. Em niha em li hêviya wê yekê ne ku ka wê ev rêkeftin bi çi awayî were were cîbicîkirin. Di aliyekî din jî di nava Swêda de rewş gelekî xirab e bi rastî. Binpêkirinên hatine kirin gelekî mezin e. Mal malên xelkê hatine şewitandin, rez û zeviyên xelkê hatine şewitandin. Pêwîst e em hemû van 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 kiryarên hatine kirin bi hev ve girê didine. Ev ev vana Kewata gel û birêz El Şofî yanî tu dibînî ewa ku bi serê xelkê Sweyda de hatî. Helbeta weke çapemeniyê me şopandiye bêguman dîmenên gelekên Trajîdî bûne, taybetî jî dest dirêjî kirin bo ser simbulên Durziyan. Kewate gelo tu dibînî ev derdeserî êdî wê bibine fakterek ku li niha şûnda Durzî pitir pirsa wan bête nasîn, pitir girintiya mafê wan bête kirin, pêtir devera wan bête parastin? Yan tirsê ye careke din ev sînaryoya dubare bin? Tu çareseriyê nîne heger Heger parastina pêkhateyan were û rêz li pêkhateyan were kirin û devera me were parastin û ev desthilat derbasî nava Swêda nebe ji ber ku ev desthilat ev desthilat ev ne desthilat e bi rastî ev ne desthilateke normal e ev ya dîfaktoyeke ev evana hemû jî hemû vana terorîst in bi rastî ev Ev çekdarên hatin li ser Swêda hemû jî hemû jî çekdarên terorîstî ne beriya niha di nava DAIŞ'ê û Cebet û Nusra şer dikin wedî bê çi binpêkirin li nava Swêda kirin. Hemû xelk dizane pê kî ne ev ev çeteyên ku hatine nava Swêdayê. Kewata Sûriya di çarçovê vê menzûma dîfaiya renga û reng û bi aydolojiyên cuda, bi elemên cuda, bi bîrkirinên cuda heta bi nasname û regezên cuda weke tu dibêjî gelo ma tu caran wê bine ciyê bi xwe ve bibîne? Eger bo nimûne penceke demî be li Siweyda rewşa wê wisa be. Ji aliyekî dî ve tu nabînî bi teqîn mîna sahilê. Tekez bêhtir bû ew tiştê ku ji ber avê çêbû li Siwêdayê. We dî bê dî çawa gund bi temamî hatine valakirin, mal bi temamî hatine şewitandin, gulebarankirina xelkê li nava cade û kolanan evana hemû kiryarên nayên qebûlkirin bi rastî. Evaya karesateke gelekî mezin e, helmeteke jinavbirina durziyên Sûriyê hebû. Ne tenê ne tenê ji bo wek ew wek ew dibêjin radestkirina çek û evana hemû hecetên bê binema ne bi rastî wan daxwaza wan ne ev bû, daxwaza wan ew bû ku Siwêda ji nav bibin, xelkê Siwêda durziyê wê ji nav bibin, tiştê ku nava Siwêdayê hemû bidizin wedî bi çavê xwe vîdyo hemû belav bûne, mal û milkên xelkê, pesê xelkê, dar, mirîşkên xelkê hatine dizî, ev grûpên çekdar bi navê Xwedê dibêjin em xelkê dikujin, Xwedê ji van bêrî ye bi rastî ev nabe. Belê belê birêz Elşofî mijara dizîna mirîşk û qazan di nava beşeke van grûpên çekdar bûye kevneşopiyek. Berhal em ê behsê rewşa Durziyan dê girêdên rewşa pêkhatên din ve. Hûn dizanin li wir jî Bakurê Rojhilata Sûriyê heye. Kurd hene, Mesîhî hene, pêkhatên din hene. Elewî jî hebûne. Bêguman peywendiyên Durziyan digel van pêkhatan pêwîst e li ser çi binema be gelo? Ta çend girîng e ev pêkhata ku metirsî li ser jiyana we hene di çarçovê Sûriya nû de ew bi xwe nexşerêyekê wan yê hevbeş hebe bo çahatgeha îdarekirina rewşê? Em em hemû gelê Sûriyê temaşe dikin bi bi yek çavî temaşe dikin. Mafê wan hemû jî divê parastî be dema ku dewleta hemwelatîbûnê hebe ku hemû xelk xwe tê de bibînin, parastina mafê wan were kirin di nav de, çi Kurd bin yan Elewî yan pêkhateyên dibin. Heger ew ê ku dibêjin em piranî jî ku sunne ne, erebên sunne ne ku niha êrîşî me jî dikin, bira mafê wan jî hebe, mafê hemû pêkhateyan hebe. Wek hûn dizanin ev pêk ev pêkhate ev pêkhate êrîşî hemû pêkhateyên din dikin, fitneyê belav dikin. Ev hemû dosya nîşana wê yekê ku dewlet nîne. Dewleta birêz, dewleta yasayê û mafê hawlatîbûnê û rêzgirtin li hemû pêkhatan ku xwesteke civaka nêvdewletî ye bo desthilata niha ya Şamê. Bi ya te, birêz El Şofî weke siyasetmedarekê Sûrî, gelo tu dibînî ew dîfaktoya niha li Şamê ew kesayetî û ser ewên serkirdayetke vê rewta niha ya Sûriyê dikin, ew îrade hebe ku Sûriyeyeke wisa Dirust bikin ku fiilen hemû hawlatiyên hest bi wekheviyê bikin, tê da parastî bin. Baweriya me bi vê hikûmeta ava ku niha li Şamê nayê. Min hêvî dikir ku dewlet were avakirin rastî. Dam dezgehên dewletê werin avakirin. Dewleteke rasteqîne bê avakirin. Dewleta hemû xelkê be. Dewleta hemwelatîbûnê be. Û derîveyek, derfetek ji bo vê hikûmetê hate dan jî ev heft meh ku lê yek ji yek rengî ye ev hikûmet. Lê niha baweriya me heger garantiya navdewletî nebe baweriya me nîne bi rastî. Tewatayeke li dawî em vê bipirsîn Birêz Selçûfî, berdewam berpirsên Sûrî bêguman daxwaza hikûmeteke navendî ya santralîzm dikin. Dijî hikûmeteke la merkeziyê din û pêkhatên Sûrî jî daxwaza hikûmeteke nenavendî dikin. Kewata ewel Siweyda nîşanan de ku fiilen wê sîstemekê nenavendî li Sûriyê hebe, yanî ew bûye defakto teqrîben. Kewata bi dîna te li Sûriyê kîjan şêwazê îdarekirinê dê serkeftî be gelo? ليس الأمر هو. Ev desthilata ku niha li Sûriyê ye, eger navendî be ya nenavendî be, ev ya pişt re wê xelkê Sûriyê biryarê li ser bidin. Nanavendî ne perçekirin e, bera her kes bizane. Nenavendî tekezî li ser wê yekê ye ku mafê hemû xelkê parastî be, Parastî be xelk bikaribin bi xwe rêveberiya xwe bikin. Desthilata navendî diktatoriyetê dirust dike. Pê niha tu derfet nîne ku careke din Sûriye dewleteke navendî be. Pêwist e hemû pêkhateyên li Sûriyê daxwaza dewleteke nenavendî bikin û her deverek xwe bi rê ve bibe, parastina mafên xwe bike, ewlekariya xwe biparêze û eveya jî bandorê li ser yekperçeya xaka Sûriyê nake, berûva jî piştevaniya yekperçeya xaka Sûriyê dike, ew ê dibêjin ku nenavendî yan jî federalî parçekirine yan berjewendiyê aliyên ji derve ye, ev ya nayê qebûlkirin, ev yek jî ew dixwazin ku sîstemeke navendî hebe heta ku desthilata wan li ser tevahiya xaka Sûriyê hebe. Belê, birêz Cebr Şofî, ew siyasetmedar û nivîskarê Sûriye li Strasbourg li Fransa digen me bû. Gelek spas.